پەیمانگەها بلند یا هونەریا هیلالا زێڕین ڕۆلێکی گرنگ دلیزە bi taybet li bajarê Hesekê divê derbarê de perwerde dike, di gelek beşan de perwerde dide. Niha jî serkarê herî dawî jî sala xwe diyem de xwendekarên xwe êdî mezûn kirin, sala xwe qedandin, do jî coşa wan hebû. Pêşeroja wê nediyar e di çarçova peymana 29 Çileyê de ku di navbera hikûmeta Veguhêz a Sûrî û Qesedê de pêk hatiye, dixwaze pêşeroja xwe zelal bike. Em vê mijarê dixwazin nîqaş bikin. Mizgîn Tahîr hunermend û mamosteya muzîkê di peymangeha bilind a hunerê de ji qamişlo wê beşdar bibe. Wî xêr hatin bernameya me. Sera serçavan, ki xweşim ku Gelekî spas ji bo beşdariya we peymangeha bilind ya hunerê ya Hilala Zêrîn rolekî giring dilîze bi taybet ji bo jinên ciwan ku perwerdekirina wan di aliyê hunerî de barekî giran dayî ser pişta xwe. Hûn bi xwe jî li wir mamostetiyê jî dikin. Hestekî çawa dayê avakirin ji bo Rojavayê Kurdistanê ku ev peymangeh ez dixwazim destpêkê wê bipirsim. Gelo careyek em li Sûriyê tiştekî wisa pêş dikeve û li Rojavayê Kurdistanê jî qasî em dizanin. Ev careyek em peymangeheke bi vî rengî heye. rast ji bo taybet ji bo hunera jin ev carayekê li Rojavayê Kurdistanê û li Kurdistan li Sûriyê bixwe jî ew tişkî nû ye careyekem tê darxistin ku saziyek taybet bi hunera jin û bi perwerdekirina a jinê ya hunerî. Ev careyekê ku li vê heremê jî dibe. Bi rastî ew tişkî cê balkêşiyê bû, cê cikî ku hemû jin karibin tê de xwe bêjin, rastiya xwe bêjin, rastiya xwe çêkin û bêjin. Giringiyekî wê wisa heye niha jî pêşeroja wê nîqaşê de ye ji ber ku kedekî mezin hatî dayîn di encam de jî entegrasyon çê dibe. Hûn pêşeroja wê çawa dibînin wê girêdanbûna xwe bi zanîngeha Rojava dikaribe çê bike ama di heman demê de hîn zanîngeha Rojava jî entegrasyona wê çê nebûyî ew jî rewşekî nediyar diye. Rast e ew bi giştî Rojava di nîqaşê de ye perwerda yani zanîngeha Dibistana nîqaşê de ye. Em bihêvînin ku cihê jinê jî tê de cî bigire û cikî ji ber ku ew cihê ku tê de bigire ew cikî herî giring li nava civakê de ji ber ku jin wê civaka hanê lê dike û guhestinê jî çê dike. Ji bo me weke peymangeha jin ev peymangeh û ev perwerde ji bo me cikî pir giring digire ji ber ku heger em bixwazin ku guhertinê di civakê de çêkin, di rojhilata navîn de jî heta biçêkin ku wê nerîna hanê li ser jinê bê guhertin. Yek jî lingê wê esasî wê ev be eger ev xebat pêş bikeve. We behsa guhertinê kir. Dikarin ew ji xwe hala wênî a yekem a ku gerek bilîze ew e ku vê guhertinê çêke. û ev guhertin çê nabe gava ku tu xwe nas nekî. Yani gerek ya yekem jin xwe nas bike ku ew çi ye, ew çawa ye, hestê wê çawa tê teysandin li civakê, tê teysandin li hunerê, tê teysandin li siyasetê, tê ji ber vêyekê lêkirina jinê a ku wenda sala lêgerîna li wê jina a ku di nava vê qerebaliğa rojhilata navîn û di nava vê
pevçûnê di gişwenda bûyî ye. Armanca me bêtirî xwe gotinê lêgerîna li xwe ye. Heta ku tu xwe nas neke, tu nikare li hemberî yê din bisekine. Yê din ku te bikartîne, heta ku tu nebe tu bikartîne. Heta ku fikir û raman û hestê te tu nebe, tu wek yan tu wek laş tê bikar anîn, yan tu wek amûrikê tu tê bikar anîn. Pêkava ku tu hebe wek fikir, wek hest, wek ruh tê êdî wê hevsengiya di nava civakê de çêdibe. Ew hevsengî dihêle ku êdî pêşketin çêbibe, dihêle ku guhertin çêbibe.